Meşxela me wextê sala 2017 ve bû. Di qismê me hene xiyata heye û kayê desta heye. Yanî cê dirûtinê û kayê desta heye. Em wextê hedefa me ji vê meşxelê çi bû? Fiklora û turasê kurdî em vegerînin. Yanî wek bêjin em dirin ku em kiras xiftana didirû. Em dixwazin wek başûr û bakur mehelê kiras xiftana û çitê fiklor hebe. Em sûkê jî dişixulin. Yanî telebiyatê nebî wela xilas kiras xiftana tenê re em hemû tiştî dişixulin. Çi dike ber destê me de em kar dikin. Desteya Çand û Huner û hevalê me yê Tevçav. Em giş cin in. Yanî hevalê zilam cem me tune in em giş hevalê cin in. 10 keçik, 10 in. Yek musamîme ye û yek îşrafê wek bêje tesmîm cem wî ye, yek qusandin e. Keçikê me mekînê me hindik in. Nebê wela ew meşxela wilo bê mezin ya na. Em dixwazin mezin bibe bes biço biço em mezin dikin. Pênc heb karê di xiyata de ne û ê pêncê din karê desta de ye. Ew jî fiklor e. Em tiştê dîkoratê ê fiklor em dîkoratê mehrecana te em çêdikin. Mehrecana a fen û edeb li me re em çêdikin a yanî çi mehrecan çêdibin heval bar me dikin em li war dizeynînin. Wek ana em kiras xiftana çêdikin îkswaratê wê keçikê kayê desta zabitin ji war e. Telebiyat ev diyarî Hey'a jinê dihatin diyarî cem me dixwestin. Ji bo heştê azarê dixwestin. Dibê çi em çêdikin? Yani çi telebî bala milet de bi nizanim çêkin tên cem me pêş me dikin em ji wan xîlalê fetrakê çûk em zebitîn. Tiştek muheded tune cem me. Em gor telebiyata dirin. Hinek milet xas ji xwe tînin. Nebê wela xilas em ê koma tenê bigirin. Hinek sehra tînin, hinek tiştê kurdî tînin, hinek teqmê bêcema tînin, çekê zaroka. Çi ji me re tê em çêdikin. Zehmetiya me qumaş me ji vir dikirî ana me çû qumaş ji başûr anî. Wextê me ji vir dikirî esarê buha bûn mecbûrî me jî serê xwe buha dikirin milet gelekî nedihatin. Ca ana heb heb em ji xwe ji derve tînin cimlê tînin esarê me jî gor hevala dimeşin. Çi mehrecan çê dibin ê tavê desteya çandê bi em hazir dibin. Ji xiyata jî û kayê desta jî. Û erdeziyayekî jî nêzîk yekê azarê me erdeziyayekî mezin hedîqa azadî çêkir. Ne wextê dibêjin hevalê jin lazim e ku lo nêzeketiya xwe ha bi hev dimeşin. Yanî fikra ji vê, fikra ji vê em qit'akê meyez dadixin. Wek wê ruhê hevaltiyê cem min keçika hey nabe wela xilas ez xiyata me ez nêzîkî kewiyê nabim ya mesela ez îdare me ez nêzîkî tiştekî nabim. Ez wek wek va keçika îdare ma îdare ya qusande tesmîm cem me tune. Em giş yek in em qit'akê çê dikin ji bo wextê mehrecanat e em giş wek hev in. Sefha me Instagram heye derzîxane me serdanî jî û me danî me ji xela lêlê jî. Em dixwazin dewra jî vekin. Em dixwazin yanî miletê me wilo vegerin turasê me û fiklorê me. Yanî wek ana wextê başûr em dirin şareha û kiras xiftan xwe dike em dixwazin ê me jî wilo bibe. Ji bo em zanibin her yek dê min ê êzîdiya çi dikim, ê fila çi dikin û ê kurmanca çi dikin. Nevê wela xilas em taîfa xwe tenê çi dikim, hemû tewaifa çi dikin. Xweş merov bi çekê xwe yê kurdî derkeve. Û em dewra jî em dixwazin dewrê xiyata jî vekin û kayê desta jî vedikin. Wek bêjim erd jî vekirî. Ana fikrak cem me heye ji bo tiştê me bêtir bê firotin em ê erdeziyayekî mezin çêkin û bê meşxela xwe mezin bikin û bê endama jî pirs bikin. Telebiyatê ji devê Sûrî jî hatî ji me re. Me çekê kayê xiradê kayê desta me şand Ferensa, me şand Rûsya. Û heval dixwazin tiştê me diecibînin, dixwazin telebiyatê me gelek serba heye û em dixwazin hîn em meztir bibin. Û em dixwazin yanî hevalê me jin nebê wela xelas ez jin im ez dernekevim. Dikarim malê ji xwe kayê desta bişixulim. Tu nizanib war min cem te dewreyê dewra min vedikin em we dielimînin. Yanî xelas nikare derkeve ji dervî malê bişixule zarokê wa hûr be. Karibê dewra vir vekin û ji xwe mala xwe bişixule wek rast malê wa çêdibe û şixulê wa jî çêdibe.